تماشاوان هێژا هەفپەیڤینا کو من لە قامیشلۆ لە ڕۆژ ئاوای کوردستانê لەگەڵ بەرپرسا پەیوەندیên derve li roj avayê Kurdistanê İlham Ehmed çê kiribû doh li ser ekranên Rûdawê belav bû hem di medya biyanî da hem di medya Kurdî da hem jî di nava raya giştiya Kurd de dengvedaneke gelekî baş çêkir bi rastî deng da wê hevpeyvînê moraleke xweşî xiste nava Kurdan xwestin hevpeyvînên bi vî awahî berdewam bikin bêguman em ê berdewam bikin beşek ji wê hevpeyvînê girêdayî Bakurê Kurdistanê Tirkiye bû İlham Ehmed got çekdanî ne di rojeva wan de ye yani ew çekan niha nafikirin çekan deynin dibêje pêvajoya siyasî ku Abdullah Öcalan dest pê kiriye wê ji bo pirsa Kurd gelekî baş be serokê MHP Dewlet Bahçelî ku partiyeke li gel Partiya İktidarê AK Parti kar dike dibêje divê YPG çekan deyne li YPG jî red dike û dibêje ew çekan da nayne ew bi wan çekan xwe diparêzin xelkê herêmê diparêzin û şerê teror û Daişê dikin Hesedê jî got ew amade ne bibin beşek ji artêşa Sûriyê lê bi taybetmendiya xwe Serokê MHP Devlet Bahçelî weka avakerê pêvajoya nû ya çareseriya pirsa Kurd li Tirkiye tê dîtin. Ji aliyekî ve pesnê rêberê PKK Abdullah Öcalan dide ku bersiv da bangawî û biryara bidawî anîna şerê çekdarî da ji aliyê din ve ji helwêsta YPG li Rojavayê Kurdistanê nîgeran e. Bahçelî dibêje di demekê de ku em gav bi gav nêzîkî armanca Tirkiyeke bêteror dibin sistiya YPG PYD ya di pêvajoyê de û hewldanên ji bo sabotekirina pêşketinan karekî kirête û nayê qebûlkirin. Ew banga aştî û civaka demokratîk a ku di 27 Sibatê de ji aliyê serokatiya damezrêner a PKK ve hate ragihandin ji bo hemû pêkhate û saziyên rêxistinê derbazdar e û divê pêbend bin. Li hember bendewariyên Enqerê hevseroka desteya pêwendiyên derve ya rêveberiya Xweser İlham Ehmed ji Rûdawê re got danîna çekan di rojeva wan de nîne. Çekdanîn ji bona me ne di rojevê de ye. Bi carekî de ne di rojevê de ye. Rewşa Sûrî rewşeke ewqasa hovîtî tê de tê bi rêvebirin. Li ber çavê her kesekî li ber çavê dünyayê însan tên qetilkirin qetleam çê dibin komkujî çê dibin divê zarfî de ji qesedê xwastin çek deynin wekû bi xwe bêjê ku here mirinê. Wezîrê Derveyê Tirkiye hişyariyê dide YPG û dibêje li bendêne ku ew çekan deynin. Hakan Fîdan dibêje ew rê nadin ku senaryoya Iraqê li Sûriyê dubare bibe. Başkasının yardımıyla oluşturulmuş, kan üzerine kurulmuş. Bila nêrîna we ne ew be ku hûn bi alîkariya aliyekî derve û di nav aloziyeke ku li ser xwînê hatiye avakirin de hewl bidin otonomî û serxwebûnê bi dest bixin. û ji bo wê jî amade bin her tiştî bişewtînin û wêran bikin. Eger hûn bi bikaranîna tundutîjiyê ber bi parçebûn û nearamiyê ve biçin, wê demê em dê vê yekê weke gefeke rasterast li ser ewlehiya xwe ya niştimanî bihesibînin û destêwerdanê bikin. Tirkiye, YPG weke baskê Rojavayê Kurdistanê û Sûriyeyê PKK dibîne. Niha jî ku ji bo pêvajoya çekdanîna PKK li parlamentoyê kar li ser çarçoveyeke yasayî dike, tekez dike ku divê YPG jî weke PKK çekên xwe deyne.